Edebiyata Swêdî, İsveç Edebiyatı. Berhema bi navê Edebiyata Swêdî, İsveç Edebiyatı, ya ji aliyê nivîskar Firat Cewerî ve bi zimanên Kurdî û Tirkî hatiye amadekirin, ji weşanên Avestayê derket. Gava li Tirkiyeyê behsa edebiyata Swêdî tê kirin, tavilê romanên polîsiye tê bîra mirov. Lê digel romanên polîsiye, Swêd xwediyê edebiyateke berfireh û piralî ye jî. Nivîskar Firat Cewerî bi antolojiyeke duzimanî ji doh heta îro li dor 40 nivîskarên Swêdî bi me dide naskirin. Ev welatê ku 200 sal in ji şer û pevçûnan dûr e û ji sala 1901 de xelata edebiyatê ya herî bi prestîj xelata Nobelê belav dike, di pêşxistina edebiyata Kurdî ya modern de jî roleke mezin lîstiye. Di vê rewşa germ ya welêt de em bi pêşkêşkirina edebiyata sînornenas ya vî welatî sar xwe dilşa hîs dikin. Pirtûk, Edebiyata Swêdî, İsveç Edebiyatı. Nivîskar Firat Cewerî. Weşanxane Avesta.